Em gihiştin beşa xwe ya sohbetê, beşa xwe ya mêvana. Îro me got mijareka me ya muhîm heye. Em ê meseleya astengdaran, pirsgirêkên astengdaran, rewşa wan ya herî dawî ku hefteya astengdaran e. Em ê li gel mêvanê xwe xeber din. Ew kesê ku li me temaşe dikin, heke fikr û ramanê we, daxwazê we, pirsê we hebin di li gel astengdaran, li gel engelliyan di vê beşê de zêdetir ez ê berê xwe bidim mesajên yê ku we ji me re şandê di derbarê mijara me de li ser ya Facebook, Twitter û Instagramê dawiya heftê. Xeta me ya WhatsAppê jî li bir ekranê de dinivîsîne heta dawiya bernamê. Li gel vê mijara me pirsê we hatin ez ê bibersivînim li gel mêvanan. Ew kesê ku li me temaşe dikin bêguman em dizanin ku em tevek endamekî yanî namzetekî yanî üyeyekî astengdaran e. Îro em saxlem in lê dibe ku sibê bi qezayekî Xwedê neke em jî bibin astengdar. Divê meriv ba xisûs hesasiyeta engelliyan ya astengdaran jî her wiha bîne ziman û meriv bi çavekî engelîna, bi çavekî wek ferdekî hemwelatiyê xwe, wek birakî xwe divê meriv li wan jî binêre, her wiha mafê wan jî li dinyayê heye divê meriv vê yekê jî baş zanibe. Ca sê mêvanên min ên gelekî hêja ku di nav xebat û xizmeta astengdaran de emrê xwe derbas kirine îro li stûdya min in. Mêvanê min yekemîn Bedrî Korkmaz e ku serokê Komeleya Mûşê ye. Tu serçavê min ser serê min re têkekê Bedrî. Tu başî rehetî? Xwedê ji te razî be. Vî îmkana we dane me em ji we re teşekkür dikin. Xwedê ji we re razî be. Baş in em jî ro bi ro îdare dikin. Ava 15 16 sal e ez vî mücadela engelliya dikim. 16 sal e projeyê me heye bi wan re. Em engellî li mal da dernekevin me ji wan em çûne bi wan re görüşmiş bûne. Em bi wan re proje me ji wan re çêkiriye. Yani xebatek heye, yani xebateka mezin heye. Te got ez te got ez spas dikim, teşekkür dikim ji bo ku te mêvan kiriye. Ya rast ez spas dikim ku te hatî îro bernama min, te hatî îro stûdya min û em niha li gel hevdû ne û ji bo van xebatê te em ê xeber din jî, me behsa van sohbeta xwe vê xebatên te li Mûşê rewş çawa ye, xebatên we çawa nin. Tabi rewşa astengdaran jî bê ka çawa ye me behsa van yekan jî bikin. Dubare tu ser çavê min re hatî, ser serê min re hatî kê Bedriyê Korkmaz bi xwe û ji Mûşê xebatên mezin dike li Mûşê ku defterek li gel min heye ev tev hemû projeyên wî ne. Projeyî pêk jî hatine yanî. Em ê behsa van yekan jî bikin. Belkî kesekî ku niha li me temaşe dike yani vê defterê belkî rûpeleka wî netije be lê Kekê Bedrî xebata xizmeteke ji bo gelê Mûşê, ji bo Tirkiyê, ji bo astengdarên me, ji birayê me, xwişkê me her wiha dike. Em ê mêvanekî min dijî heye, ev car ji Cizîrê mêvanê min Şehmûz Mulgan, alîkarê serokê Komeleya Engelsiz Yaşam, min got çi? Engelleri Koruma ve Dayanışma Derneği. Alîkarê wî. Bi serçavê min rahatî, ser serê min rahatî. Tu başî rahetî inşallah. Ele ve selam, Xwedê şewa razî be. Ev programa we welî çêkirî, em dawetî vê dê kirî, em şewe gelek memnûnî. Xwedê peygamber şewa razî be. Tiştên wele ev imkanên hewe wele sağlamışkî bizanê kî em nebê xweyînî. Belê Xwedê ji te razî be. Hêjêm tabii li Cizîrê win xebatê dikin li giştî Şirnexê jî her wiha pirsgirêkên astengdaran û sorinên wan û em bêjin daxwazên wan istekê wan çi ne. Tabii milekî rexekî din heye dê bava em bêjin Ku hişyariye divê meriv de wan. Îro me behsa sohbeteke xweş e me li gel hevdu derbas dikin êje. Ti ser çavê min hatî. Îro ez solîsteke li stûdyoya min e. Çima ez solîst ji ber ku xeberdana axaftina dawî min xwest ez bidim wê. Îro Gulîzar Ölmez li stûdyoya min e. Gulîzar xan tu bi xêr hatî. Xwe nexeyî nesam ji te re got ez solîst. Ne ne. Tu baş rahatî inşallah. Ez gelek baş im. Ez gelek spas dikim. Hewa ev îmkan da ve em hatin vê dê. Em ê welê pirsgirêkê engel ya yanî yê hevalê me astengdar em ê bînin ziman. Ev jî îmkanî gelo mezin e hîn gelekî sax bin. Xwedê ji te razî be. Te got îmkan, te got pirsgirêk hema ji te dest pê bikim. Min gotina dawî da te, îcar gotina pêşî ez bidim te ev car. Nizanim tu bi xwe ji Cizîrê. Belê. Niha we hejmarek pêşiya bernamê de we ji min re got, we got li Şirnexê nêzîkê 4000 engelî hene, kesên ku mesela muhtac in baqimê dikin. Hêj em bêjin bakım aylığı dibînin. Ev de bakım. Ev de bakım. Axwaz engeliyê me hene. Em bêjin li Cizîrê. Sorna me ya ya engeliya mezin çi em sornek dest pê bikin. Sorna mezin çi li Cizîrê? Yani sorna me ew e ku dê û bav nizanin. Îmkanê engelliya çi ne? Ya jî engellî mesela zêde ji wan re engel hene ku nikarin bikevin nava heyateka dinê. Tu di nava wan de yî ji ber ku. Belê. Soruna her mezin hanê çawa bêjim hewe mîmariya piye. Tu zanî? Ondan sonra yani kaldırım kaldırım mesela me yên biçi mektebe hez bike biçi mektebe engelli me hene diçi mektebe asansör mekteba da hene lê naşuxulîne bêjin asansör xirab e niza çawa wekî em ser cadê diçine te zanî riyê me têne qapat kirin yani astenga dikin pêşa me de wek dî jî dayik û bab jî ne gele bilînç nîne tu zanî Ha dibêjine mesela eng astengdar e bila dernekevî ew dilê xwe de dibêjin guneh e bila bela neyê te serî halbikî nizanin pêşa we astengê te êxine te halbikî wê rehet berdin wê engelî jê re bine alîkar ama welê pêşa ji astenga neyêxine gele mesela bixwîne yê riya wa vebîtine tu zanî. Te got gunê wan bi wan tê. Mesela ez li Stenbolê bûm sê çar sal berê ev vê wek bêjim anekdoteka min e ya rast ez min nizam ez ê çawa wek bêjim hereket bî. Yekî wisa çavê wî nedîtin deynekek destî wî de hebû ew ê derbasê wî ya lê bûna. Wê hingê min got ez jê re bim alîkar ji ber ku meriv ji wan re bibe alîkar maneyeke meriv nebe alîkar maneyeka din e ji bo wan yanî. Sekinê sekinê ji ber ku Îstanbul trafîka wê jî gelek zêde ye. Min got ez destê xwe xiste milî min got were ez te derbas bikim got milên berde. Got ez dikarim herim. Min wê hingê ez nizam ez ê çawa herekete bikim. Bi çavekî wisa gune ye, işte xerîb e. Bi vî çavê Em ji engeliya re dibin engel yan em ji wan re dibin alîkar? Hîn jê re dibin engel. Mesela ew hûlê dikine. Dilê wa dimîne dibêjin bila pê çava astengî nefekîm. Ez dikarim e mesela ez dikarim e rê ve biçime. Diyem kî ez biçime riyan bête girtinê yek bêje ez ê ereba te pişpişkî bînim xwarê qaldirimê de ez dibêm neyîne xwarê. Ez dibêm riya min negire ji min re wê alîkariyê jî neke. Zanî em tişta ez hejê nekim ew yanî. Ez ji astengdar em ji ber hinde ez wa fêm dikim. Yani ev te got dayik û bav te got. Belê. Li ba xusûs li Cizîrê çawa ye? Yani dê û bav zanin mesela ew ê serî li köderê bixin, ew ê herin köderê bi kî ra xeber din, zarokê xwe bivin köderê ya jî eyb û şerm e nizanim hê jî. Dayik û bav mesela genelde dibêjine astengdar me derkevine ê tiştik bê serê wa tu zanî. Yan jî dibêjine eyb e mesela jê genelde jê fihêd dikine. Hani sanki Yani ji rewşa wî qusureke fêd dikin, belê. wisa? Yani mesela bêjin bila çi kes nebîne tu zanî. Û dayik bav jî yani mesela nizaniye çawa mesela çi bilgi nadine ama mesela hani böyle e, nasıl anlatayım konf, e, neydi paneller düzenlense. Hani paneller düzenlemişken zanî böyle engelliye me bilinçlendirmişken aile var yani genelde zaten aile, aile bilinçlenmiş bibin zaten astengdar jî bilinçlenmiş bibin ve pêşa ve Li Cizîrê çawa ye? Mesela aileyê wê de malbatên wê de dayik û bav xusûsî. Yani wê hişyariya wan wê bilinca wan heye? Ya ne Çêbiye yani? Ne gele gele ew êdî ama e, göreyî e, gele dera Cizîr baş e. Gele Yani li göreyî gor gele dera. li gor bajarê dinê. Belê. Mesela te wek bêjin piskirêka astengdana te got herî zêde ku ew asteng datînin li ber merva. Belê. Yani insanê normal mesela Aynen. engel datînin ber Tabii merva. ki. Ew ji we re dibe engeleka mezin. Ew engela en ya mezin ew e. Engela diya herî dî ya mastir e, wexta mesela em biçin em başvuriya îşa dikin mesela ez dikarim danişmanlığı bikim değil mi? Ma ne? Belê. Mesela ez ê bêjim me ez hez dikim bime danişman yê bêjin Sen engelliysin. Yê bêjin tu engellî tu nikarî bikî mesela. Ama biya bir öncelikê bidin me. Hani pêşa me vekine. E, çawa mesela em dik, hîn dikarin ê sağlam. Em engellî jî yan astengdar jî em dikarin bikin. Pêşa me navekin. Ev îca dibêjin gunehin. Ha pêşa me vekine em ne gunehin. Em xwe bişixulin, îşi bidin me. Mesela em ji dewleta xwe îş dixwazin. Belê. Yani em ne ser navê xwe. E, Zaman ki e, beya salkê sınav hebû tu zanî. Sınava astengdar Ey kapasitesi. Du sala carkê bû. Saxbin ji me re ew jî gelek dîtiye galiba. Kire çar sala carkê. Dîjin yani çar sala carkê jî gele. Yani wextê me yê bibore te zan. Ha du sala carkê ba me her salê xwe hazir kin kevin sinavê belkî atama me çê biba. Tabii em ê behsa wek bêjin rewşa yên em bêjin mesela EKPSS derfeteke îmkaneke aslında ji bo engeliyan. Belê. Tabii ji bo ku du sal bû bû çar sal ev jî ji bo engeliyan jî her wa piskirêkeke. Bu ew wek bêje engelek aslında em bêjin Ji ber ku hejmar gelek zêde ye. Engel nene pardon özür dilerim. Yani engel çi mesela? Engel nene çünkü 4 sal e, Başbakan Cumhurbaşkanı açıklamış kirin herhalde. Evet. Gotin mesela e, herhalde yanlış anlamış kir abla. Mesela gotin tu sala carek dikevin imtihanê. E, ana e, 4 sala carek dikevin ê lise mezunî ê îlkokul û ortaokul ji xwe bi qurayê belî dibin. Yani ne torpîle ne şike qet tine heqê kî be ew qezenç dike ama di sal bû berê mesela e, bona e, engelliya daha avantaj e. Çünkü e, di sala da mesela te 75 puan digirt te nediketî. Ama 4 sal be ana 4 sala da ê 70, 65 belki 60 bigirin ew jî dikevin. Yani Ha li gor puana ew kê ta e sala puana zêde bû. Ha, yani ew daha rind. Me göre va puana atama çêdibin. Mesela hindik gelek kêm puana distînine. Mesela wê puanê wa kêm yê 4 sala bimîne hîviya te qenedîsa sınav çêdîtine. Tabii 4 sal bimîne daha avantaj. E tabii mesela keke bezî. Mesela ev çi zanî tedî Sîstemeka Tirkiyeyê heye. Evê sîstemê mesela her sal li gorê îhtiyac û li gorê pêdiviya her wiha diguhere ku em mesela em xisûsiyeta xwe baş zanibin mesela em bêjin evîna ji me re baş e her wiha ev bar ser milê wê ye jî ji ber ku pirsgirêkên astengdana wek tuzel kişîlikekî wek şexsiyeteka wek saziyekî me re bîne ziman ji bo ku pirsgirêkên meriva zêdetir jî kêm bibin. Kêkê Bedirî niha ji ber ku tu li Mûşê yî Li Mûşê rewş çawa ye? Yanî mesela em dikarin bêjin 14 sal, 15 sal beriya niha. Çawa bû? Xisûsî li Tirkiyê çawa bû? Ana tu bi çavekî engelî, bi çavekî wek bêjin hemwelatiyê Mûşê. Tu çawa li vê pêvajoyê dinêrî? Yanî wisa dewranekî bêne ber çavê xwe heya niha. Rewş çawa ye niha? Na berê yani engelli jî gere em şükür bikin ji Xwedê re. Çünkü berê gala qava engelliya dikirin. Engelli mesela maaşê engelliya 6 milyon bû sê meha carek. Ana de qasê wî zêde bûye. Sed qasê wî zêde bûye. E, berê mesela e, engellî qey imkan tune bû. Ana me imkanê heyal nedikir wan imkana da. Mesela ez viya zanime em diçûn ciya e, gunê kes yani gunê yetkiliya bi me re dahate. Hingî Cumhurbaşkanı Erdoğan gava başbakan bû. Ji wî çaxê hetanê vî çaxê em engelliya heyata xwe de em heyal nekin tiştê imkanê me saxlanmış bû. Ana em rabin xwe ji Xwedê nekin. Çünkü viya jî heye ama mesela qanûn heye bakanlığa da me ewan temsilê de ciyê mesela ki uygulama tine. Mesela gere her kurumê de engelli lavabosi bibe. Yani ew heye, şart heye? Şart heye, uygulama tine. Mesela en büyük sıkıntıyı me mesela engelli lavabosi en basit ne? Belki normal veri sağlam ara pır tehlike ev basitti ama jimera engelli abla kime her daire ki işi hebe. Loy deri çer tere lavaboyu. Mesela normalinde ji pır basitti ama bizi engelli kira pır tişki zahmete. Ama ana kanun heye uygulama tine. Eci mesela kurum an uygulama nakin. Yani em bêjin kurum wek saziya xwe yani bêjin mesela li binaya xwe da wê wê imkanê nedaye. Heye ama imkan tine. Mesela her kuruma da ez bixwe çûme kuruma pirrê engelli hene Lê derê engelli labosiye heye ya kilit kirine. Ya da noşkul. Ya jî ew kê be temizlik eşya xwe dixin nav. Ewan kapat kilit kirine. Dibên engelli tine li bira. Ê gawa engelli hate. Li ku derê kilitê digire bayan engelli were eyb dike çer ji we bixwaze. Yani wî çayê pir sıkıntıya. Mesela gawa. Tu dibêjî 15 sal berê tê bîra min em diçûn gunda me teze dernek kurmiş kiribû. Em diçûn gunda înan kî engelî xwe vedişartin. Ji me vedişartin. Çima çima vedişartin? Eyb dikirin. Şerm bû yani. He. Şerm dikirin. E. Heta em rokî çûn gundekî tê bîra min ava 14 sal 13 sal berê em çûn gundekî normal zihinsel engelli oysa mesela tedavi bibe veya pê ilgilenmiş bin belki daha pir baş dibe bi zincirê girê dabûn. Belê. Paşê me buhara qise kir. Me got ham we şikayet dikin. Nanê wî pê eqa nigê wî de tişt tune bû, çiplax bû. Yani dünya da tiştê wer tune bû. Yani çima wisa zincirê wana kiribû? Ji nezaniyê yani. Nezaniyê. Zihinsel engelliye digotin. Belki zirar dide yekî. Oysa mesela normalinde ez devamlı bu ara qise dikim. Zihinsel engelli çiqat ewk be jî meriv pê re rehet qise ke, pê re ilgilenmiş be qe zarar nadin meriva. Meriva re qise dike. Mesela Down sendromu hene hûn dibînin dünya şampiyonî dibin. Çünkü bana eğitilmiş dibin. Eger eğitim hebe mesela ez şera çi anlatmış kim abi nav Muşê de Sıdık abi diye yek engelli me hebû, zihinsel engelli. Sıdık abi potal xwe girê dida hema çi bidîta çi pot xwe girê dida yani nav berfê de 2 metre 3 metre berfê de her tişt de digeriya li derva wî sermayê de. Ama Sıdık abi ê sağlama piriya pê delga geçmiş dibûn diçû tedavî da dibû ana dîsa nexweş diket. Ana devlet Xwedê ji devletê razî be ji wan re baxim merkezî vekiriye baxim merkezî de tu terî pê re qise dikî sohbet dikî tu dibêjî yaw viya ne sidiq e. Mesela abi tişkî jî ket aqlê min. Mesela em dibin em Müslüman in. Çok şükür em Müslüman in. Tamam. Ama em Müslümanlığa uygulama peygamberê me dibêjin em wî uygulamış nakin. Mesela çûm Avrupayê Loy derê engelliya me araştırmış kir. Loy derê çert kir engelliya. Loy derê abi engelliyê zihinsel ve ew eğitilmiş dibin. Devlet tera ji wan re dike ki eğitim dike. Malda çer dimînin. Yemek çer çêdikin. Ê zihinsel engelliya. Ve ê bedensel engelliya. Çer dimînin. Loy derê gişkê ji wan li wan re hîn dikin. Salek jî wan dixin îş. Eger başarılı be devam dikin. Başarılı nebe tekrar dikin. Ew ki tekrar dibin wê derê tekrar ji wan re mesela çiye eğitim didin wan. Ê me jî eğitim, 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 eğitim bidin engel tine. Saat xweş. Hêja me me behsa wek bêjin muqayeseya ya Avrupayê jî malum mere bike şertê wê derê çawa ne, îmkanê wê derê çawa ne, em mesela li ku derê ne, mesela her wiha got bi çavekî kesekî ku biçe Avrupayê bivîne, me kêmasiyê xwe zêdetir dibîne, yani me jin çi îmkan hene li vê derê çawa ye, ya jî li vê derê çawa ye li Avrupayê çawa ye, me dikare van muqayese bike, em ê sohbeta xwe dewam bikin. Mêvanê min dijî Şeymûz Mulgan ez hinek gotinekî bidim te jî hêjayê. Tabii me got wek bêjin sürecek heye vê ewkê de, yani ji bo ku yase ji bo engeliyan têne çêkirinê. Lê her engeliyek mesela şert û îmkanên wî cuda ne. Mesela kesekî ku em bêjin ji destê xwe engel be, seqet be, kesekî ku ji piyê xwe engel be, kesekî ku ji mêjiyê xwe, ji çavê xwe engel be, dê cuda cuda ne. Ca mesela wek bêjin yên Tirkiyeyê, rewşa Tirkiyeyê, yên engeliyên Tirkiyeyê ew çawa ye? Meriv yani em li ku derine heqeten wek bêjin piskirêkê wan em nabînin yan jî rewşa wan ber bi başiyê ve diçe. Evên welên mesele destê wan neyî, nigên wan neyî, dewletî îmkan danava protesto jê re dibêjin dest nik ji wan re yani îmkan danava. Dibêjî protesto çê naba ha? Protest. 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 Yan protesto nekin. Ev de protest. Dest nik mesele ev îmkanê dewletê danava. Yani yên welê mesele berpirsiyarî biçin bikin Ji Aile Sosyal Politika Müdürlüğe mesele ev işitme cihaziyên denga sahneyekî guha mesele ji tikolê guha ve ev îmkanên hem mesele dewletê dane wan. Ev çawa digihîje wan? Yani bi heq digihîje wan, bê heq digihîje wan? Yani ev ji bê heq digihê wan. Bê pere yani. Bê pere. Yani miktarki didine tabii. Miktarek yani belli miktarek kendi geldi o. Tê ji ber ku protez wan bi milyaran e ya. Devlet hem wan dide ê imkana wan tine be. Ê hindik perê wan jî bimîne sosyal yardımlaşma devlet dide mes belê tiştê wer tine bû ana devlet divê ki yê terkî engelli bixwaze. Sandalya min tine. Ez ter sandalya kî tine me tere rapor distîne. Ji raporê tere cem devletê eynî mîna reçetê tere medikalê ekî xwe distîne sandalya xwe distîne protez jî were ye. Ana abi em engellî ne. Em çerre wer dibêjin jî mesela eksîga me jî mesela ez navan da me. Mesela hinekî bavê wan tên veya derva jî em pê dihesin. Devlet eka imkanê rind daye wan. Mesela distînin perê wan hem ji devletê distînin hem sosyal yardımlaşmayê distînin. Hinek hene li derê distînin mesela cihazê wê heye cihazê berê qulanmış dike ew perê dixwin. Yani gere em ji xwe re sağlam bin ki devlet ji me re sağlam be. Hêje em ê sohbeta xwe dewam bikin. Yekî Şêmûs ez hema gotinekê dide em ji ber ku vetereka me heye em ê derbasê veterê bibin. Baxusûs te got îmkan dewlet dide wan protez û wek bêjin işitme cihaziyê. Li rewşa engeliyan çawa ye li Tirkiyeyê? Yanî di rewşa em bêjin bajar bajar em her dikare muqayese bike. Ez bawerim pirsgirêka soruna mezin li Îstanbulê ye. Yan yan bajarê me biçûçik e. Xwedê li hemî dera ji ji nikolê wê ewê ve hene ne gotî nîne. Ya nû engel gelek keve pêşiya wa de. Çira keve pêşiya wa de? Mesele hine insan nabêje ev insanê engelliye. Ya nû ji nikolê wê ve em bêjî mesele bajarên kiçik farqlî ne yên mezin farqlîtir in. Her kê gora bütça engelliyên wa çi qeder in mesele. Em bêjî Stenbol û Cizîrê û Diyarbekir bi ne yek e. Şirnex û Cizîrê wê de ne yek e. Ya nû îmkanên Stenbol jî me zêdetir in. Em ê bêjin mesela otobusên me belediyeyê ji pê engeliyên me biçit xestê biçit mesela îşeriyên xwe hindiktir in. Rampên wan mesela hine no şixulin. Belê. Yani ev mesele pêşa me de li be engel. Kek Şehmuz tabi Cizîrê jî me divê meriv xeber de vê meselê ne Tabii. Nav Cizîr çawa ye, berê çawa bû anaha çawa muqayeseyek aslında meriv ke pir baş e. Cizîrê mesela me bêjî ji pêşa no 10 sala 15 sala ev tiştî ne mesela otobus nebîn. Bê biçin. Otobusê engeliya tune bû. Nebîn. Ev otobus nebîn mesela meytemin eğitimê li wa rehabilitasyonên hem mesela kêm bîn. No zêdetir bîne eğitimê li din wa fizik tedaviyê li wa dikin, imkanên wa xweştir bîne, daha elverişlî bîne, mesela maaşê wa zêdetir bîne, li qorê geçîma xwe daha piçik dî sağlamî ji bikit. Gerçî daha piçik dî zêdetir biya, belkî daha bütçe wa yeterlî biya yani mesela pê idara xwe pê bikiriyan mesela maaşê 3 ayda bir. Evde bakım mesela ev engeliyên me mesela evde bakım ilkin sağ olsun Aile Sosyal Politika Müdürlüğü aracıyla yani yani ölçü mala wa gereken imkanın wa sağlamış ilkin. Belê. Hêje me me ihtiyacın wa mesela pêkilênin. Hêje me tabii ev vê meselê muhîm e. Me mikrofonê xwe dirêjê zikak û kolanan kir. Belê. Me pirsek ji wan pirsî. Me got gelo li mala we ya ji kesekî we nasê we eqrabayekî we ya jî em bijin derdora we kesekî ku nas dikin. Engellî heye tine. Gelo hebe win alîkarî didin nadin. Lê ka gel çi gotiye? Em wê vetera xwe temaşe kin, dûra dîsa me li vê derê sohbeta xwe dewam bikin. İnşallah devlet razı be, Xwedê selameti we bide. Bêzeyê dide, mamayê dide de. Ala abe doyê de di beledî. Xwedê inşallah lê razı be, Xwedê inşallah piştevanê be. Stê torunê me ho yek ewe, yê jî ewe. Qercgeh me Elif Xoca zanî. Qercgeh Xuda nesaxin. Devlet Xwedê jê razî bît. Heqê rêya me det em heta em qeytiben tinin dî tê diçe. Maasê hêstê me ya êgê dayî nedan. Ey wallah. Zehf xweş e, kes engeliyê xwe nema tavêjê û gerektî qedar jî yardim didê we. Pere bê çi bê yardim didê we. Em jê zehf memnûn û Xwedê jê razî bê. Xwedê wî ji serê me kêm neke, ji serê welatê me, dinyayê me, her kesî. Erê nasîkî me heye. Zehf qedrê wî ne û qîmetê wî nedigirin ji bonî ku dewlet pera didê wana. Berî niha ke wextqasî qedrê wana nedigirtin. Zehf îmkanê xweştina engeliya yê bonî feqîre meeş balan mîş bin û yê durma nîne malê dirajine bine xistexanê wa zehf baqimek xweş dine wa. Engelî me neme deynin ev qanûnê ku hatine guhartin zehf qenc ji bo engeliya meeş dine anakê. Ev qanûn baş in hiç olmasa berî niha zêdekarî wilo guhdarîbûn ji îxtiyarê me re çênedibû halo baştir a. Berê meaş tune bû çek tune bû vêga meaş din hem ê nexweş ê ku nexweş dinêre hem aliyê ku wî li wan dinêre jî baş e qene dikarin mala xwe jî derbas bikin îhtiyacê wî jî derbas bikin. Xwedê kesî neke engelî em wî bêjin. Di mala min xwe de tune ama ê birayê min de Down sendromlî biraziyekêka me heye. Ew melekeke Xwedê ji me re şandiye. Em baş lê dirênin, diya min ew baş lê dirênin. Ji xwe dewlet jî ji diya wî re baxicê maaşê didiyê. Duzenlî ya wî dibine mektebê jî. Ji wî alî ve îmkan zaf baş in. Li mala min tune, çewra min de heye, yê hevalê min heye, zarokê wa heye. Vêga dema nexweş dikevin ambulansê rê dikin, li malê doxtor li wa dirênê, îhtiyaciyê wa gîdermîşkê, maaşê wa didin wa. Hem bakıcı parası hem engelli parası ewilda nikarîna derînin ji derva nedigotin engelliyê me hene fehê dikirana. Wallah li mala me bi xwe nîne ma yanî li gundê me hinek hene îmkanê zehf baş dane wa. Mesela rojna bi erebê tên wa dibin bine çikê bine mektebê mesela ondan sonra heçî îmkanê sağlık açısından ku li malê îhtiyaca hebe ev dê sağlık hizmetî hene. Ev tişta lo gelekî baş in yanî hem aîla wa memnûn dibe hem ew Ji xwe re keyfxweş dibin. Îro roja engellî ye, ez malimo engellî me, em roja we pîroz dikîn. Ya vî zemanî yê îmkanê engellî ye zehf in, me divê hê zehftir bibin. Em bo vê çendê yetkilî ye teşekkür dikîn. Em hemî engellîya dayîne, em divê ji bîr nekîn. Em yardimcî bikîn bibîn şore, her konuda em şore bibî destek. Ev roja engellîya pîroz dike. Exwa xwe ji diya engeliya me. Dewletê gelê îmkan dayîne engeliyên me. Xwedê ji dewleta me razî be. Roja engeliya ez pîroz dikim. Em zehf kêfxweş in. Gerek em qedrê engeliya xwe zanibin. Ne jî engelî ma. Gerek miletê me hay ji engeliyê me hebe. Ev îmkanê ku dane me bas in ema gerek hê bêhtir değer bidin, hê bêhtir îmkana bidin, hê bêhtir firseta bidin. Derheqa astenga de dewleta me gelek pêş de çûye. Belkî astengê me nebe ema cîranê me heye yên mihela me de hene. Ez fetkimê dewleta me ji bo va astenga Gelek serwaset dikine hem yê fetkî wî hem jî yê xizmetê distîne wa bêbar nahêlit xwe li watikê xwe yî pê ambulansa dewletê çi fetkî nexweşiyê wa belkî em zêde nebêjî dinyayê de weke Tirkiye ser va astengî xwe bi ser kêne kêm hene em şû xwesê ve memnûnî derheqa hefta astenga jî tiştik spehî ye çire Tirkiye em bêjî farkındalık em bêjî hajê hebîn ji me re çêdibitine. Em bizanî em hemî kes jî belkî Xwedê nekit em bibî esîrê astengiyê. Engelli em hemî jî em hemî jî engelli adaylerî ne. Ez ricayê şewet dikim em rêya va engelliya negirîn, em destê we re bigirîn, em bi yardimcî ji we re. Belê temaşevanên hêja îro mijareke me ya muhîm heye. Sê mêvanê min ên gelek hêja jî li herêmê hatin li cem me. Em behsa astengdaran, engelliyan, projeyên wan ji bo pêşerojê bêka çi difikirin. Wek wê ji her wiha me destpêka bernameyê de me behsa pirsgirêkên engelliyan jî kir her wiha. Ca îro em niha me behs bikin bêka ca Rewşa engeliyên me yên herêmê çawa ye? Projeyên ji bo engeliyan, mêvanê min ji bo engeliyan çi proje çêkirine? Me behsa wan bikin. Gulîzar xanim ez ji te dest pê bikim. Ji ber ku maşallah tu gelek çalak î di nava Cizîrê de jî, tu çî û tê jî. Arakî min xebereke te temaşe kir, yekî wisa engeliyek hebû. Ku tekerleklî sandalye nikare bistanda 28 sal bû. Tu dikarî behsa wê bike û çawa çêbû, te çawa xwe gande wî? Ez hînkê xasê dişixulîm, me danişman bûm. Hevalek hat got nexweşek hûle sandalya wî nîne ve 28 sal e di malê de derneketiye. Em ji ku kar em biçîn ziyaretê wan çim min fekirê welê ser cihkê ye tinê ye Dilim gele ma pê ve tu zanî. Hani min got şûna vî ez dikevim belkî ez ba me vê dê tu zanî. Ez rabûm sandalya min hebû a kilo sandalya min bixwe bû. Ara ma ew sandalyê bir min jê re kir hediye. Vê gavê ji xwe re derdikeve diçe wa zeviya digerîtin gunde. Her sefer telefonê vekir bijî xwedê ji te razî bîtin te piçikî heyata min guhara. Çima 28 sal in nestandibû? 28 sala nizanî tu zanî hani insanê me bilgisizin ya yani çi kes jê re negotibû mesela dibêjin here xeste rapora bistîne pêş çava gela mezin dibîtin. Halbuki biçine xestê engelî akülü sandalye kullanabilir raporu bistînî te zanî yê bibin bidine waqfê te zanî waqif jî Gerekirse ew hiç pera ji nexweş nastînê yê jê re sandalyê bîn. A hekî sigortalı jî bîtin piçkê hani dewlet behra pitir dewlet dide. Te zanî yê mayî jî dibêjî nexweş tu bide. Te zanî nexweş jî vê nizanî. Te zanî dibêjî tin ez nikarim biçime dibêjî bila hema bê ber destê min. Yani ez uğraşmış nebim. Men nexweşim öyle. Hani Tirkî dibêjin hazira konuyorlar. Ya wele. Halbuki piçkê xwe pê ve biwastînine yê hemî tişta bizanin. Hûn çi dikin Cizîrê mesela ji bo engelliyan? Em Cizîrê mesela rampê genelde rampe malên rampê wan nebîtin. Em pê îmkanê xwe tabii ki em rampa çêdikin ew rampa qene engellî me rehet bê û biçe. Wek dî riyê têne girtinê em diçin mesela kê girtibî diyelim kî belediyê xelet kiriye xirab bûye rê em bijî rast ke aile ziyaret em dikin gele ya herî mezin zaten aile ziyaretê tu zanî. Yani hûn wek bêjin moral didin wan. Belê. Em mesela hûn wan agahî magahiya didin wan wisa? Belê. Wek dî em mesela qursa tu zanî qursa em hazir dikin mesela em yönlendirmiş em bijî hera vê qursê okuma qursê qene Pêşiya te vebîtin. Em dayikê xwe jî mesela dibêjin engelliyê me anê astengê me wê dî nebîn anê kêm nebîn pêşiya vekine dilê xwe nehêlin pê ve. Mesela çend engelliyê me hene ez çima mala min gotî rêkin mektebê yanî dibêjin guneh hena çend dibêjim rêkine. La rêkin mektebê herî mezin zaten eğitim e. Eğitim hebe hemî tiştî hebe. Kekê Şêxmûs niha kesekî meşande eğitimê meşande qursa. Yani her qursa ew ê dibêjin ya tu herê qursa tê çi bikî? Ka çi işê te qursa mala xwe rûnê te engellî. Gotineka çawa ye vêna? Yani yani em wî dikujin nasa wî kesekî ku li hemberê me ye. Ez benî evin mesela muvrîlkin qursa bedensel olarak hem ilerleme ye hem jî mesela şinikolê engelî ve başil be ilerleme wa çawa çîl be yanû çavê wal vebin çewra xwe bîne insanên mesela engelliyên ji wa daha kambaxtir ji mesela li wê rehabilitasyonê de li wê eğitimê de li wê qursê de hene çavê wal vebit yanû ilerleme wa çîl be başil bin Mesela ji nikolê eğitimê ve daha faydeyê li wa. Hem ji nikolê dê û bav ve ji bînî kî ev ev engelî mesela nebê xwe ye. Ev mesela mektebe mesela ev îmkan welê dayîne wa pê baş bûn. İlerleme wa pê çê bû mesela saxil bi hine ji ev meytelbe bin vesile ji fizik olarak. Mesela nigin wal şixulin, damarê nigin wal şixulin. Qasqên wal şixulin. Yani jê re fayda yî fayda ev. Yani wê faydeyê tabî wek bêjin ji bo jiyana wî ya ku îdê wê bijî wek bêjin ji astekî derdikeve astekî. Yani. Kekê Bedîr ez bi kurtasî ji te jî pirsek bipirsim. Niha Xweşka Gulîzar got eğitim, Kekê Şêxmûs got qurs. Evan qursa mesela li Mûşê çawa ye? Yani kesên ku mesela têne wan qursan zêdetir diya wan û bavê wan wan teşvîk dikin yan ew bi xwe zanin. Xwe gandine we yani. Aslında sıkıntıya me en mezin diya bavê engelliya mesela %1 veya 5 duyarlı ne? Duyarlı nenin? %1 û 5. Evet, duyarlı nenin? Ha, em ninin. Duyarlînin em wan dira telefon vedikin. Ji wan re dibêjin aha aha kursê me hene werin mesela par kursê me hebû li wê derê de me Sosyal Güvenlik Kurumu heye ya İşkur ortaklaşe me kurs çekir. Li wan kurse de 4-5 hevê me li Bingölê ketin iş. Li Bingölê ketin iş. Belê. Ana li telefona mêze dikin. Li wê derê. Belê. Ketine iş, askerî ücret istînin, yemegê wan, servîsê wan, çûne wê derê keş. Yani van kursa çıka bidin belgê wan hebe eqas jî dikevin iş. Yani iş imkanê wan eqas zêde dibe. Kekê Bedrî niha ez dibînim Sağlıklı Toplum Projesi heye. Ez dibînim ji heyatê re merheba heye. Ez dibînim ji bo neslê, ji bo nifşa nû bi rehet û bi sihet proje hene, ji bo genca hene, ji bo derva heye. Proje te gelek hene. Em ê behsa van projeyan jî bikin. Pêşiya projeyan de me berê xwe bidin temaşevanê ji Îstanbulê ji bo dayikan û her wiha ji bo em bêjin ji ber ku sibê roja dayikan e jî wek bêjin kar û barên yên destî sergiyeke pêşengek hatiye Hazirkirinê Menazîr Aslan jî li wê derê ye. Menazîr ku bi nûra çavan bi sebrê hatine çêkirinê van yekan bi taybetî li wê derê çi tên pêşandan, kî ne yê ku van çêdikin û ev sergî heta kîngê wê vekirî be? Belê Husên gelek tişt têne çêkirin lê taybetmendiyeka vê pêşangehê tiştekî din e lewra jinên ku rastî şer û pevçûnan hatine û ji dev ji mal û milkê xwe berdane dev ji welatên xwe berdane ev der pêşangeha wan e ya. Îro heftiya ji bo heftiya dayika ye ji bo wan jî bi taybetî ev çalakî tê lidarxistin lewra Kesên ku herî bi derd û kul yên ku bi derd û kulekî dişewtin jî dayik in. Ji loma jî bi taybetî ji bo wan kesan ev peşangeh tê lidarxistin ji bo jinên dayikên ku rastî tund û tijiyê bûne, rastî şer û pevçûnan hatine û dev ji welatên xwe berdane. Niha wê hevalê me, kameremanê me Necatî Ozatak mêvanê me em ê pê re biaxivin. Birêz Mehdî Dewt hûn dikarin behsa vê çalakiya îro bikin? Îro wek ku em dizanin wek te jî got roja dayika li dinyayê gişî. Li vê de em wek Komela Nûr me xwest em ji dinyayê re gişî re bêjin. Pîrekê ê ê got sevaşê ê got êş herbê di tedel wan hatî karin bi xwe sernigê xwe bisekinin. Li vê de ew heyata xwe berdewam dikin bi karê distê xwe. Benda ti kesî namînin ku werin alîkariya wan bikin, ew jî bi xwe karin ser nigê xwe bisekinin. Gelek wek ku em ê bivînin gelek ew meharat bi erebî dibêjin, bi tirkî dibêjin yetenekê wan gelek xurt e û gelek karin li vê de tiştî bikin ji dinyê re jî û ji xelkê ê ê Tirkî re. Gelek spas. Ji kîjan welatan beşdarî dibin? Ji 14 dewleta li vir hene, ji Çeçenistan hene, ji Filistîn hene, ji Tunis heye, ji Sûriye heye. Ji Tirkî jî pîrek hene ê got di vê de de sed pîrek in li vê de. Belê gelek spas dikim birêz Mehdî Dawud. Ji Komeleya Nûrê Serokê Komeleya Nûrê birêz Mehdî Dawud mêvanê me bû. Helbet me got ji gelek dewletan beşdarî heye wek Sûrî hene di serî de Sûrî lewra Sûriyê mijara Sûriyê şerê Sûriyê hê jî devam dike û tesîra xwe li derdora dewletên din jî dike. Kesên ku dev ji mal û mulkê xwe berdane dewleta xwe welatê xwe berdane jî yek ji wan jî xwişka me jî ne. Jîn de tu ji ku derê hatî? Ez ji Sûrî hatime Şamê. Belê te dema te Sûrî bû te çi dikir jin? Ez li derê muhendis bûm. Ez niha li vê derê jî navçeya yüksek lisans kurmancî Türk. Ez yüksek lisans li vê derê ez dixwînim muhendis ama berre ez vê şuxlî ji xwe re dikim. Ez malê çê. Niha te çi te çi çêkirê te çi amade kiriye? Min ez vê derê çamta çê dikim. Navê çê ji vê hene navê li qimeşê heye û ji vê derê navê çê ez ziba. Ez ser wa dişuxilim piştre ez çamta ji wa çê dikim. Du nav sê nav cem min hene. Yani her çiqasî şer jî hebe. Pevçûn jî hebe dîsa jî mirov dev jiyanê bernede. Tamam. Û li navçeyê ji bo kêfa min jî şuxul re tê bes çiqa navçe ez vî şuxulî jî bikim ji min re fêda min tê de heye ez dikim yanî elhemdulillah. Gelek spas dikim ji serkeftin ji bo te dixwazim. Sağ ol serçav. Belê me ji Sûrî heye me got ji Filîstînê heye li dewletên din heye cil û bergên jinan hene ji xeynî wê jî destkariya wan heye em bêjin niha hundir û konek hatiye danîn lê ji xeynî vî konê ku hatiye danîn li derve jî xwarinên Herêmî têne çêkirin yanî ji kîjan dewletê kîjan mêvan hebin jî ew jî li gor bajarê xwe dewletê xwe jî xwarin çêkine. Niha min standeke din e. Xwişka min tu ji ku derê hatî? Ez Sûrî me ji beledê Rimêlan alî me ya tedê Qamişlo kurmanca Qamişlo me. Ev çar sal ketiye sala pênca de el virim. Ez û zarokê xwe û zelamê xwe ne em hatine vê derê zarokê me xwendina xwe dikin û em jî ji xwe re îş dikin û belê. Tu bi xwe jî dayikekî. Mesela wî şerî çawa tesîr li ser we kiribû? Wala zehmetiya wî zehmetî heye te dî çi şer çêbê zehmetî ser miro heye ser zaroka miro heye te dayîl xwendina wa dibê te dî nefsiya zarokê teebê vica em ji ber zarokê xwe em derketin weke gotî em Lê bare herî zêde jî ser dayik. Ser dayik belê ser dayik ye û yê me em yê me ez dûrî ehlê xwe neketibîm gelkî zehmetî ser me hebî û ji ber xatirê zarokê xwe ez dûrî ehlê xwe û dêvavê xwe ketim. Tu di komeleya Nûrê de jî koordînatorî te bi xwe çi kir niha te li vê ji bo vê pêşangehê te çi amade kir? Li vê derê de berê de yanî Tedî kurmancê me pîregê me yê kurmanca yê kurda berê de jê hatîne û yê me em neqeba yanî gunda û beleda de rabîne em piçkî welê bêjê quweta me hey em jîrtirin jî belê em çi îş bê em xwe bere dikin bice wextê em hatin vê derê tedî destangayî hebî divê miro alîkariyê bi zelamê xwe re bike em jî me weke bêjê tişta berê karê li destê me heyî me çêkir çi dirûytin bê çi Tedî îkseswarat em dijinê erebî bazin û der û ristig û derê wilê û libsê kurdî cilê kurdî jî tedî dirûytine hevala min bêtir didirûy bes yê min weke gotî ez jî alîkariyê pê re dikim û biiznillah weke gotî em pîrek tev jî yanî xayeta me jê dinya tev bizanibê ino em Pîrek ne ino yanî bî şer em ê sekin li mala xwe. Bî şer destê me bi destê zelamê me re em ê kar kin û em ê zarokê xwe xwedî kin û em ê wecihê zilmê û weke gotî va hukamê zalim de em ê rabin înşallah. Belê gelek spas kim Nervan xanim mala wa gelek spas. Belek spas kim. Belê îro li Stenbolê îro Stenbolê pêşangeheke taybet tê lidarxistin ji bo dayikan ev pêşangeh tê lidarxistin. Cil û bergên wan, cilên heremî, destkariya wan wê nebin, çi dibin, xwarin bin, ew hemû anîne vir, wana nîşan didin û wê paşê jî jî bifrojin. Ji gelek dewletan beşdarî heye, Sûrî heye, Fîlîstîn heye, Çeçenîstan heye, Fas, Misir, ew dewletên ku şer û pevçûn lê hene xasim ji wan deran jin beşdarî bûne, dayik beşdarî bûne û wê li vir jî di nava du rojan de jî wê Ew berhemeyên ku tiştê ku amade kirine, çêkirine jî wê nîşan bidin. Em jî berî her tiştî roja hemû dayikên Kurdan û nexasim ez bi xwe roja dayika xwe jî pîroz dikim Hesên. Menazîr gelek spas ji li Îstanbulê ji me re ragihand temaşevanên hêja. Tebî îro behsa astengdaran dikin. Me mîkrofonê xwe dirêjê gel kir. Me got gelo nizanim şertên berê çawa bûn aniha çawa ne? Memnûn in yan hê divê hebe? Bê ka gel çi gotiye di derbarê vê pirsa me de dura dîsa em ê li vê derê bin. Niha berî yek malekî yekî seqet hebûya ti kesî xwedê dernedikir. Kesek jî nedibû ya bi mala me de yekî seqet yekî bêkes heye. Ama elhamdulillah niha hikûmeta me ji vir ha yek destekek mezin dayê. Niha elhamdulillah hemû însanê me ji wan birayê me xwişkê me mal da ser serê xwe digerînin. Ji engelî em dibêjin tirkî, ji wan engelî jî îcar ji hefta wan e, ez hefta wan jî mibarek dikim. E tabî niha daha baş e, ane gorî berê niha daha baş e, niha en aza îmkanê wan daha zêde ne, îmkanê wan daha zehf in. Mesela maaşê falan distîne hindek. Distînem belê belê rast e. Distînem îmkanê wan daha rind e niha daha baş e. Tabi duruma wana daha baş e. Yani maaşê wana falan distîne, baxıcı maaşı falan distîne aile. Yani daha iyi ye. Eskiye göre gayet iyi ye. Mesela wilo berî niha ixtiyarê xwe tavêştin lê niha kê mesela li wan dimêzênin meaş dibalamişkirina tişkî zaf qenc e ji wan re em teşekur dikin. Berê çûne textora, textor dizanê heta ku negotibana sîgorta te nizam çiyê te problemê wana Gelek problem ji war derdixistin. Niha ê got sîgortayî hebê nebê heme di tedawiya xwe dibînê îdare dibê. Engelê me hene ev qanûn ji we re pir baş çêbû. Çünkü vanaka hem qîmet xelk qîmet dawa, cayê qîmet xelkê neda neda engeliyê xwe. Digotina wa bi dîna, tavêtina kolana, tavêtina dera, neka xwarin dahî nedawa. Piştî ku ev qanûn de gîş bûn, gelek ji ware baş çêbû, qîmet û qîmet dine wa, maaşê wa heye, bi perê wa neka hem perê wa bi wa dimêzênin, hem de ew ji xwe re bare feydelanîş dibin. Ji bo wilo ev tiştekî zaf baş çêbû. Berê kesî nexweşiyê xwe nedinêrt, engeliyê xwe nedinêrt, nikaribûn jî hem aliyê madî durumê de aliyê din de kes nikaribû. Vêga hem îhtiyaciyê wan dikarin bigerin wê perê ku didin hem ê nexweş hem jî ê ku lê dinêre wî wî daha çêtir e gorî berê yanî. Wala vêga zaf baş e. Berê kes yaşliyê xwe, nexweşiyê xwe nedirent yanî zaf zorlan bir tune bû yanî. Xestane zor bû, pere tune bûn. Ama vêga îmkan zehf e. Hem diçine mala wan, hem wan kontrol dikin, hem pere didine wan, hem berê yatalax nexweş hebûn ama maaş tune bû, mîlet zaf zorlanmiş dibû, zaf siqintî derbas dikirin. Ama vêga zaf rehatî ye. Hem prîmayê wan dine wan, hem mamayê wan dine wan, hem maaşê wan dine wan, hem jî rehetîkî ew ke yanî hem milet zorlanmiş dibû, hem jî ama vêga zaf rehetî ye. Hem enge zaf dewlet yanî yardım dike ji wan re. Zaf ferq heye mesela berê tune bû îmkan jî tune bûn vêga ga meaş hebe îmkan jî heye tabî ki her sıkıntıyê wan gidermiş dikin en azından. Wala zaf baş bû ku ewlê tune bû zaf xelk nexweşê xwe baqlijê xwe nedirin wan engeliyê xwe nedirin vêga zaf li wan dirin baş li wan dirênin. Pêşî engelle gavê meaşê wan tune bû hîç ne baş bû vêga meaşê wan çêbûye zaf baş bûye. Çêtir engeliyê xwe dirênin, navîjin, perîşan nabin, rizîl nabin malê. Ewil da rizîl dibîna, perîşan dibîna. Çiqa îmkan çêbê, niho datînine ser serê xwe ji ber îmkanan. Heta niha tiştê welê tune bî, lê belê dewleta nû zef îmkan dide we. Heta tê malê jî pê ambulansa pê hizmetkarê xwe jî hemî nexweşên me dirênin. Nexweşê ya dibîne me ya hemî dera dibîne me. Dewlet tişkî zaf baş çêkiriye. Pêşî îmkana welê tune bî. Lê belê niho dewleta me îmkana zaf baş derêxistine. Gerek erebe bê gerek hizmet personelê we bi hemî sefer berbîne. Xwedê ji xwe razî be. Niho hem ücret distên hem bakım için ji derve tên doktor tên carê nebê tişte kolê niho vêca tên molê tedavî dikin hem ücret distênin bakım amaçlı. Zeh baş e en azından yardıma wa dikin perîşan nabin dêw babcê en azından çêtir wa dirênin. Bu Cumhurbaşkanın sayesinde yani êdî her kes nexweşê xwe bernade, engeliyê xwe bernade, maaşê xwe distênin ya yaşliya Xwedê jê razî bî înşallah. Ew îmkanê me dayî me gelek baş in. Îro maaşê didin me, baqicî maaşê didin me, yê sehîba didin me. Em gelek memnûn î, em gelek razî ne. Ez ê tiştî dî bêjim me. Divê milet ho cengeliyê me hebe, divê em ho cengeliyê xwe hebî, divê em qedrî pitir bidewa, divê em guhdarê wa bî, divê em dilê wa her daîm keyf xweş bikî. Veterina me bi vî rengî bû temaşa nêje tabî gelek tişt guherîn yanî ji derekî em hatin dereke wisa ku bi rehetî me dikare muqayese bike di nav veterê de Kekê Bedrî re me xeber da Kekê Bedrî got berê kesên ku engelî bûna bakım aylığı 60 lire bû ana çi xase Bakım aylığı tune bû engelî meşî hebû 60 re bû Ana di milyar e, milyar û nîv e, sê meha carekî, 60 lira li ku derê, ew li ku derê. Üstelik serû jî ew derxistiye, baxim jî ayrî derxistiye, baxim jî her me milyarek pere didin. Maşallah. Te bas kir te got berê baxim aylî tune bû, herkes diya xwe digot bira cem te be cem wî be. Türkiye'de de ilk defa ew hebû engel şey Engelli Bürosu, Valilik Engelli Bürosu Türkiye'de me vekiribû li Mûşê. Li derê mesela dihatin tê bîra min mesela dayika xwe ya li engelliya xwe mêze nedikirin. Ewî digot bira jina wî naxwaze neyê vira, jina wî naxwaze neyê vira zarê wan yani diya xwe. Ana mesela ew divê bira diya te were mala min ê nexweş baxim distînin ya. Ew divê bira diya te were mala min ew tê diya te were. Yani were olay jî pir dibe. Mesela ew divê bira diya min tê mala min ser li hev dixin. Milyarek pere distînin ya. Ê were jî hene. Ama ê were hene wan re jî pir destek jî dikin. Mesela aynı zamanda berê. Cumhurbaşkaniyê me li derê eqa yasayê war xweş derxistiye kî berê engelliyê me cem yetkîliya diçûn gunê wan wan re dihate. Ana Cumhurbaşkaniyê me engelliye wer kiriye kî engellî terin aday adayı dibin. Engelli terin milletvekili dibin. Yani imkansızın. Mesela ê me de engelli spor kulübü ya me jî heye. Spor kulübü ya me de engelliyê me çer dikin. Hayal nedikin. Mesela spor kulübü ya dünyayı da en geri, Türkiye'nin en geri kalmış ili de yani Muş'e de. 81. ili de birinci lige de tek spor dilizen emin sponsora ê dünyayı da ê vî grubê de birinci ligê de ê tene be tek emin em wî başariyê dikin aynı zamanda ava du sale iş adamî kî me Xwedê jê razî be Yavuz Yavuz yek jî eskî bakanê me Zafer Çağlayan ji me re destek dane Xwedê ji wan razî be vî îmkana jî we ji me re nîşan da belkî bütün kanalê din jî sorunê Doğu ê Batî pir farklî ne. İnşallah ew jî we örnek dibînin inşallah ew jî me konuk dikin ki em sorunê xwe li wan jî anlatmış kin. Saeta te xweş be. Ti ser çavêm ser serêm rahatê kê Bedrî Bedrî Korkmaz Serokê Komeleyê Mûşê bû temaşevanê hêja. Mêvanekê min dî jî Şehmûz Mungan bû. Şehmûz kekê Şehmûz jî ser çava ser ser rahatê. Gotina ka te dawî heye em wê jî hilnim. Pirsek hebû ya rast pirsek hebû ku ew ji 140 gotibû belgeya me heye evde baqim heye lê ağır engelî nenivsandine. Divê çi bike ew? Ew ve biçi itiraz bike. İtiraz bike. İtiraza xwe wê ke tekrar dîsa wê keve aile hekîmîne mesela wê çi baş hekîm. Belê. Wê çi itirazа xwe ke wê gorê tekrar dîsa ev nexweş e wê kevil heyetê de. Divê di nava çend meha de itiraz bike? En azından içi 15 20 roja de 15 20 roja de. Wê itiraza xwe ve bike. Saet xweş. Mala te ava be. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be. Ev roja engeliya em mübarek ilkî Ser çavê min, ser serê min, tu ser çavê min rahatî. Ser çav neyişî, evin emek ilvê hemî geçmiş yên bername ewe. Gelek spas Xwedê ji te razî be, spas xweş be. razî be. Ser çavê min, ser serê min Gulîzar Ölmez jî îro li stûdyan bû. Gulîzar xanim jî ser çava ser sera got neka tedawî heye gelo. Ez dibêjim piştî hevalê me asteng bixwazin çi tişt jê re nabîte asteng ez vê daxwazê dixwazim Zaten sax bî cizîra me de yê quruma hemî ji me re dibine arîkar. Ez dixwazim yê memleketê dî ji hemî kesî ji engeliyê me re bibe. Hala hatta genellikle ji derneka re bibine arîkar qene ew dernek bikarê wa pirsgirikê astengdarê me bîne ziman. Saet xweş. En büyük engel sevgisizlik. Engela mazın ve hezkirin tine be. Serçavêm ser serê û ser çava rahatin ser ser rahatin. Temaşevan rêja îro heta ji destê me hat dema ku hate wextê me hebû me behsa pirsgirêkên daxwazên û nêrîna engeliya astengdana me anî ziman. Sibê roja dayîkan e bernameyeke taybet me hazir kiriye. Heta sibê bînin xêrê xweşiyê de her şad wextewar bin. Xatê.